Ava milekê çemê Dîclê li licê Amedê çiyayekî asê ku ji kiran pêk tê bi heybeta xwe kiriye du qet. Ji vî milî re ava bermalê dibêjim. Lê navê cî Birqleyne. Ev ciyê ku bi delaliya xwe mirovan sermest dike, dîroka wê digihêje bi hezaran sal berê. Niha weke şikeftên Birqleynê tê binavkirin. Li gorê gotegotan, artêşa Sikenderê mezin di dema sefera xwe ya Rojhilat de li Birqleynê rawestiyaye û bêhna xwe vedaye. Lê ji ber şer û pevçûnên ku 35 salin li vê herêmê didome, şikeftên Birqleynê pir dereng hatiye keşifkirin. Şikefta Birqleynê dîroka wî çe heta 8000 sal berê. Mana Birqleyn jî bilindbûne. Zêde şikeft hene li vê derê. Nawan de jî hebek nîzîkê dirêjbûna wî nîzîkê 900 metre ye. Hinek cî hene hê arkeolog neketine navê. Hinek cî hene keşif nebûne. Em jî ji bo vê ji ber vê yekê em dixwazin agahiya xelkê xwe bikin û bala xelkê xwe bikişînin. Ciyekî dîrokî ye hewceyê em xweyî derkevin. Şikefta mezin a Birqleynê ji ber bilindbûn û dirêjbûna xwe pir navdar e. Ji ber vê bilindahiya zêde navê şikefta Birqleynê lêkirine. Kesên ku serdana vê şikeftê dikin li hemberî bilindayî û dirêjbûna şikeftê matmayî dimînin. Em peyatî hatin wan dera lê zaten Maxereyê jî me ziyaret kir. Derbasû pir xweş e, heta gelek xweş e. Qismet eyro bû ez eyro hamiyeyta. Zav şû ki heta pênîşonê gelekî zî dergû. Hem we şû ene nerm û hûtûn hem zê zav berz û hewa jê zî we şû bizav vegenke. Di nav xwe de kare 10,000 însan bisitrîne. Şikeft taybetiya wî ya li ser sar û germê jî heye. Niha wextê gava ku em li dervane germ pir zêde be titkevî nava şikeftê germahiya wî 20 pêl dikeve xwarê kêm dibe. Wekî dinê jî xwezayiya derdora şikeftê jî cîkî pir taybet e. Dar û berê xwezayî hene. Şikeftên Birqleynê li gundê Korxaya ser bi navçeya Licê ye. Di heman demê de nêzî navçeya Dara Hênê ya bajarê Çewlikê ye. Ev herêm herçiqa ji aliyê Wezareta Çand û Turîzmê ya Tirkiyeyê ve weke herêmeke parastî ya arkeolojiyê hatibe ragihandin jî heta niha tu xebat nehatiye kirin. Birqleyn tenê yek ciwanciyê xweşik û dîrokiyê ku hêj nû hatiye keşifkirin. Eger ku xebateke bi rêk û pêk û baş bê meşandin dibe ku bi sedan ciyên wekî Birqleynê ji nû ve bê nekeşifkirin. Maşallah dekek, Rûdaw, Birqleyn.